Serokvezîrê Herêma Kurdistanê îro hat Tirkiye serîda li Enqereyê bi Serokvezîrê Tirkiye Binalî Yıldırım re hevpeyvînek bikarî û paşê jî hat Stenbolê niha sereke sedema hatina Serokvezîrê Herêma Kurdistanê de çend xal hene yek operasyonên li dijî Daeş ku li Rojhilata Navîn niha Musulê pêktêne di sereke xaftina wan da ev tişt hat ragihandin ku van nîqaş hatine kirin ya din jî meseleya Til Eferê heye ku li wê herêmê gelek Türkmen dijîn û Tirkiye naxwaze heştê şabî beşdarî vî operasyonê bibe xalekî din jî ev e yek xala din jî pirsgirêka Şengalê ye ku hebûna PKK hêzên PKK ku li Şengalê bicih kirine bicih hene û mespekek din xalek din jî hebûna leşkerên Türk ku li Beşîkayê niha bicih ne em dikarin derbarê Rojhilata Navîn da van tişta bibêjin ku hat ragihandin di derbarê van xala da hevpeyvîn hat kirin ku girtiye çapemeniyê bû ev hevpeyvîn. Belê. Zozan rewşa Kurdên Tirkiye û em dizanin ku operasyoneke ji demekê de operasyoneke li dijî serkirdeyên HDP bi rêve diçe girtina wan serokê HDP Selaheddîn Demirtaş û gelek serkirdeyên dinên HDP bi rêve diçin gelo bi çi awayî tê ragihandin ku bi rengekî ji rengan ev yek di kombûnên Nêçîrvan Barzanî de li gel berpirsên Tirkiyê hatibe guftugû kirin? Li gorî ku hat ragihandin di hevpeyvîna Nêçîrvan Barzanî û Erdogan da xalekî din jî ev e ku girîngiya wî jî serokên HDP û parlamenterên HDP herî dawî hatin girtin niha nêzîkî deh parlamenterên HDP di girtîgehê de ne û pirsgirêka çareseriya Kurd ku ji nûva destpêkirina pêvajoyekî aşîtî jî hat ragihandin ku nîqaşê nava jî hatine kirin. Baş e Zozan medya Tirkiye çawa giringiyê dide vê serdanê gelo ew wekû serdaneke taybet di nirxînin yan jî wekû serdaneke ku gelek caran berê jî çêbûne dide nirxandin? Türkiye wekî ku serdaneke gelek cara hatine kirin dibîne ji ber ku xalekî ku tê zanîn hebûna PKK li Rojhilata Navîn û hebûna Daişê ye û Tirkiye li hember vana ku şer dike di medya Tirkiyeyê de niha bûyawê tê dîtin ku têkiliyên Herêma Kurdistanê û Tirkiye li derbarê wan du xala de ne PKK û Daeş û xalek din jî em ragihînin ku di 15 Sibata 2017 da Herêma Kurdistanê dixwaze li Enqereyê nûnertiyekî veke ku têkiliyên Hewlêrê û Enqereyê pêş ve biçin. Bi vî xawe em karin ragihînin. Baş e çewin bê pêşbîniya wekê tê kirin ku renge ev serdan bandora xwe di demên pêş de li ser em bibêjin rewşa Kurdên Tirkiye hebe? Li ser Kurdên Tirkiye pir tiştek nayê xuya kirin lê Rojhilata Navîn ji ber ku Tirkiye niha operasyon li ser min biçê de dest pê kirin em dikarin bibêjin li ser Rojhilata Navîn lê bandora xwe çê bike lê li ser Kurdên Tirkiye jî niha diyariyekî tin tiştek diyar tune. Belê peyamnêra me ji Stenbolê Zozan Yaşar bi riya Skype wekî zindî bi me re bûyî gelek spas. Xweş demir.